Bi van dîmen wêneyên çêkirî berpirsên di çekdarên Qesedê û Yepekê de pêşwazî li zarokên Daişa teror dikin. Da ku ji cîhanê re xuya bikin ku bi nermî û dilxweşî bi dîl û zarokên Daişê re danûstandinê dikin. Lê bi tenê bi revandiyên Kurd re li ser dîktatorî û sitemkariya xwe rijdin û xemsarî û neguhdanê didin bi hezaran ji Kurdên dîl yên li cem Daişê. Bi hezaran ji welatiyên Kurd û Ereb li cem Daişa teror ta niha bêçare nivîsin. û her dem û demekê de rêveberiya Pêdê ya Xweser bi serbilindî û serefrazî girtiyên Daişê serbest berdidin. Ew jî li jêr navê Niyazên Pak. Di gor çavdêr û çalakvanan ku divê Pêdê ya herî kêm girtiyên Daişê biyên Kurd re bi hev biguherîne. Ji ber ku bi hezaran ji dîlên Kurd yên leşker û sivîl li cem Daişê girtîne. Piraniya wan xelkê Kobanê, Girêsipî û Reqayê, herwiha Efrîn û Cezîra Rojavayê Kurdistanê ne. Lê Pêdê her dem û demekê de girtiyên Daişê serbest berdidin ku beşek ji wan girtiyan her çekan hildigirin û li hember Kurdan radwastin. Ji ber ku di bîr û baweriya Daişê de ye ku Kurd kafirin û divê werin kuştin. Serbestberdana Pêdê ji girtiyên Daişê bû cihê nerazîbûna siyasetmedar û çalakvanan, herwiha welatiyên Kurd ku bi şêweyekî tund û tûj li ser torên civakî hatin rexnekirin, riswakirin û şermezar kirin. û ji Pêdê xwestin ku wek çawa danûstandinê bi Daişê û dîlên wan re dikin, heman danûstandinê bi zarokên revandiyên Kurd re jî bikin û bavên wan ji wan re vegerînin da ku bi keyf û şadî di nav malbatên xwe de bijîn. Bi dihan jî siyasetmedar, çalakvan, efser û welatiyên Kurd di zîndanên Pêdê de revandîne û beşek mezin ji wan ta niha bêçare nivîsin û li ser wan 8 sal borîne û tu kes nizane li ku derê ne yan jî di jiyanê de mane yan na. Behzad Dortun endamê Polîtbûrûya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 24 meha dihan sala 2012 li derdora dêrika Rojavayê Kurdistanê hate revandin. Çalakvan Nidal Osman bi serkirde Behzad Dortun re hate revandin. Parêzer İdrîs Elo endamê rêxistana Efrînê ya Pedekesê di 8 meha 11 sala 2011 li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate revandin. Ahmed Sîdo endamê rêxistana Efrînê ya Pedekesê li taxa Şex Mexsûta Helebê di 10 meha nihan sala 2013 hate revandin. Çalakvan Fuad İbrahîm endamê xwecehiya dêrikê ya Encumena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê di 24 meha siyan sala 2017 li derdora dêrika Rojavayê Kurdistanê hate revandin. Çalakvan Emîr Hemed di 11 meha yekê sala 2014 li bajarê Dîrbesiyê yê Rojavayê Kurdistanê hate revandin. Cemîl Umer Ebu Adil di 13 meha heftan sala 2012 li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê hate revandin. Ji bilî wan siyasetmedar û çalakvanan 8 efserên Kurd yên ku ji artêşa rejima Esed veqetiyane û bi niyaz bûn berê xwe bidin herêma Kurdistanê li bajarê Qamişlo di 17 meha çaran sala 2013 dengûbasên wan hatin birîn û hatin revandin. Emîd Mihemed Xelîl Elî ji bajarê Babê yê Rojhilatê Helebê. Eqîd Mihemed Heysem ji herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Eqîd Hesen Oso ji herêma Efrînê. Eqîd Mihemed Gula Xeyrî ji herêma Efrînê. Muqeddem Şewqî Osman ji herêma Efrînê. Raed Behzad Neso ji herêma Efrînê. Neqîb Hesên Bekir ji herêma Efrînê. Herwiha Mulazim Ewel Adnan Barazî ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê. Tevî ku Pêdê dan bi wê hekê nake ku piraniya navên navbûrî di zîndanên wan de ne, lê siyasetmedar û çalakvan tekez dikin ku di zîndanên Pêdê de ne. û nedure ku beşek ji wan nexasim efserên Kurd radestê rejima behsa faşîst kiribin. Ji ber ku beriya wê endamê Komîta Navendî ya Pedekesê Ebdurrehman Apo wiha lê kiribûn û radestê rejimê kiribûn. Ji bilî navên navbûrî yên ku ji aliyê dezgeha Arkêva hatine belgekirin, hîn jî hejmarek ji welatiyên Kurd di zîndanên Pêdê de ne û bêçare nivîsin. û her dem banga diyarkirina çarenivîsa wan û serbestberdana wan têne kirin. û wek çawa Daişan serbest berdidin, bang tê kirin ku xebatkaran û siyasetmedaran û welatiyên birûmet serbest berdin û êdî dijmantiya xwe bi dijminên rastexîne re bikin, ne tivik û çekên xwe li hember Kurdên dilsoz rakin ku gihîştiya asteke û qonaxekê
هرتم کورد تینا رواندن و عرب و داعش بسربس و آزادی لجم هفجین و زارکوین خواه دجین و جیانا خواه درباز دکن.